Xwendekarên Peymangeha Teknîkî yên Zanîngeha El Şerq li Reqayê projeyên xwe yên derçûnê pêşkêş kirin. 12 xwendekaran heft projeyên cûrbecûr amade kirin û li ber komîteya zanîngehê şîrove kirin. Xwendekaran diyar kirin ku ev proje dikare sûdê li kar û xebatên sazî û çandiniyê bikin. Meşrû'ê min nîzamekî tescîl, dixûl û xurûcê tilaban ew muwezifînan ew muderean yanî em kan di her muesseseyê de bi kar bînin. Bîtaqê xwe her muwezifekî bîtaqeke xwe heye. Wextê ku derbasî muesseseyê dibe ku kê tê de kar bike ew bike. Şûnê ku meselen hudûrê wî ser pelgê were yazîkirin na ser terîqê vê vê bîtaqe tê yazîkirin ino ku bîtaqê xwe bes nêzîke wî cihazî dike xwe beyanatê xwe gişkî tê de tên secilkirin û di komputerê de tên hifzkirin. Ev yekem car e projeyên derçûnê li Peymangeha Teknîkî tên pêşkêşkirin. Azad Elî ku navê pêşxistina avdana serbixwe li projeya xwe kiriye, dibêje ku xwediyê baxçeyên biçûk dikare sûdê ji vê gavê bigirin. Êdî ev nîzam, ev sîstem wê bi xwe avdana xwe ser çêkê ji darê re. Meselen hedîqake tê biçûk heye, parkeke tê biçûk heye, baxçeyekî tê biçûk heye. Di riya vê sîstemê re em dikarin ino heta tevî di dûrî wê bê jî ino bi xwe xwe av bide û dema tî bê bi xwe xwe av bide, dema ne tî bê jî bi xwe ew sîstem, ew nîzam, ew hesas bi xwe disekinînî wê. Me meşruak çêkir, nîzam rêyê zekî me çêkir, ji bedla rêyê teqlîdî be. Ji bo meselen rêyê teqlîdî te dît avdanî nîne, baran nayê, zirûfê minaxê gelekî pîs in. Me ev meşrua çêkir ji bo mizara û felaha. A di vê meşruayê de meselen wexta ku ji erdê biçûçik re, ji hedîqa re çêdibin, ji biyodplastikiyê re çêdibin.